Euzu billahirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala gayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesna ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye, salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 20 û an sehê sehê meha Adarê ji sala 2019 a roja Şemiyê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin ji Riyadus Salihînê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ê ku Sêdayê Mala Salihê Dihî wergerandiye ser zimanê Kurdî. Hedîsê Pêxember di behsa birçîbûnê de ku eshabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam çiqasî zehmetî û tengayî dîtine û xêra menfîeta birçîbûnê û çiqasî heye û zerarê têrbûnê ku însan zikê xwe me dagirê û têr bike û tijî bê zerarê wê çiqasî hene di behsa wê de. Ebû Muhemmedê Fedaley kurê Ubeydê Ensarî Xwedê jê razî bê ji Resûlê Xuda bihîstiye. Resûlê Xuda wiha gotiye, Tûba lîmen hudiye îlel îslamî Mizgînî ji wî kesî re bê ku hatiye hîdayetkirin bi ser Îslamê ve. Yanî Îslam nas kiriye, Îslam ji xwe re bi dîn qebûl kiriye. Mizgînî û bextewarî ji wî kesî re bê û wekane eyşehu kefafen û heyata wî yanî tiştê meîşeta wî ku îdara xwe pê bike qûtê wî têra wî hebê û weqenea û qenaeta wî bi tiştê ku Xwedê dayê de bê. Xwedê çi dayê de dilê wî pê xweş bê û dilê wî li ser sekinî bê û wî rehet bê. Yanî qûtê rojane hema têra wî hebê heta êvarî xwarina wî hebê qûtê rojane Xwe Teala dabiyê da û qenaeta wî bi tiştê ku heye dayê de Xwe Teala bi wê qenaetê jê re çêkiribê mizgînî û bextewarî jê re. Yanî tiştê zêdeyî îhtîyac mol xwe kom neke. Ji kurê Ebbas Xwedê jê razî bê Resûlê Xuda dibê gelek cara gelek şev li ser hevdû şev di ser borî û bi zikê birçî xwe bi ser hevdû de tewand. Wextê ku tê nava miho vala bê mihoyî birçî bê miho xwe bi ser hevdû de tewên ditewênê. Û ehlê wî malbata wî ti şîvek xwarineka ku êvarî xwana xwe bixwin şîv dest wan neketiya. Û ji xwe zehfê nanê wan jî nanê ceyî bû. Yanî Pêxember aleyhisselam gelek şev ser hevdû li derbas kirin. Yanî îşev xwarin dest neket ne wî û ne ehlê wî malbata wî. Ew şeva xwe bê şîv derbas kirin. Roja dî dîse wilo, êvara dî dîse wilo yanî gelek wilo cana sê çar şeva, gelek şeva ser hevdu bê şîv roja xwe êvara xwe derbas dikirin û ji nêza xwe bi ser hevdu de ditewandin yanî nava ava. Êm em firabînê dixwin, em taştê têr dixwin. Wan firabînê jî dixwin. Got em wê rojê em şîv êvarî de em şîv nexwin em vêya wela Ez ji nêza min. Xudalê kurê Ubeyd dibê Resûlê Xuda dibê kane îza salla bin nasî di mizgeftê de, di camiyê de Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku bi însana re bi îmametî pêşa wan mêş dikir yexirru rîcalun min qametihim hinek zilam şipiyan di nava mêjê de ji nêza diketin. Yanî ji nêza diketine erdê. Ew kî bûn ewanê ku ji nêza diketine erdê? Ashab-ı Suffa, wan feqîhê Pêxember aleyhissalatu vesselam ê ku her tim li mizgeftê bûn û jê îlim digirtin û mana Quranê fam dikirin û ezbere dikirin. Heta yeqûlul a'rabu, êdî vanê a'rabî yanî vanê koçer ê ku li çolê ne, misliman bûne êdî koçer dihatine wan dira. Nav digo haulay mecanîn in digo ev e dîn in. Vanê koçer, vanê arabî go bi çav van ashabû sufayê diket go di nava nimêjê de ji nêza diketine erdê. Îca henekê xwe vat yaw digo hûn e dîn in, ev çi hal e hûn e tê de, ev çi rezalet e. Yani wilo ji wan re digotin. Ha feyza sala Resulullah î dotê ku pêxember li nimêj dikir, insarafe îleyhim, Li wan zîvirî û ji wan hal digot. Digot heger we zanîbûna lew te'lemûna eger we zanîbûna ma wî tiştê ku lekum ji we re heye li cem Xwedê yanî bê li ba Xwedê çi xelat Xwedê ji we re hazir kiriya bê çi hatiye hazirkirin le ehbebtum en tezdadu faqeten wê xwestibana ku zêdetir hûn hal û şerpeze bûbana û bêhtir îhtiyaciyê we yanî hûn muhtac bana. Mesela muhtac in, muhtacî ku qetek nan yek ji wan re bênin wê mizgeftê û bixwin. Yanî wan eshabû sifa wan jî karîbû weka xelkê bi mal bin, bi xweyî bin, bi zarok bin, bi jin bin, ew jî li pey mal û tîcaretê bikevin, li çol û bax û baxçê xwe bi heywan û sewalê xwe ve mijûl bibin. Hingî wê halê wan jî wê xweş bane, wê ne di vî halî de bin, ji nêza nediketine erdê, lê belê ji ber teleba ilmê diqene ilim zetim bikin, Ev zehmetî dikişandin. Pêxember aleyhisselatu vesselam jî ji wan re digot, digot heger we zanibûne li ba Xwedê bê çi ji we re hatiye hazirkirin, xêra vê çiqas e li ba we zanibûna wê bêhtir wê xwestibane ku hûn şerpeze bibin di vê rêyê de. Yanî ev birçîbûna wan diriya çi de bû? Birçîbûna wan diriya ilmê de bû, diriya îslamê de bû. Birçîbûna wan ne ji bo wî tiştekî din e. Mesela niha li gelek deverê dinyayê Dibê wela em ê kevina birçîbûnê, rojiya mirinê, navê kirina rojiya mirinê. Açlık grevi. Ha, ve açlık grevi, ölüm oruci. Ya ölüm oruci. Rojiya ji bo Xwedê heyvê salê carekê, salê carekê Xwe Teala bêrojî bigirin. Dîsa rabine paşî bê têra xwe bixwin. Lê piştî melayê sibê heta mexribê xwanê naxwin, avê nabixwin û êdî êvarî di şîvê nem heyfa wê di qat sê qatan dihilênin. Ka were ji bo Xwedê rojî bigire salê carekê ya bê wela mîde li min heya, tansiyonê min heya, şekirê min heya, qelbê min heya, mîde li min heya. Ez nikarim rojî bigirim. O wela çê nabê, îş û karê min heya, toplantiyê me hene, filan bêhvan. Em bi îşekî ve mijûl in. Were rojî bigire ji bo Xwedê, rojiya ji bo Xwedê nagirin, lê rojiya ölümê, dibe ölüm orucî. Rojiya birçîbûnê, rojiya mirinê digirin. Îslam vê qebûl nake. Rojiya mirinê, tu qetla xwe dike stû xwe de, tu xwe tavêje tehlûkê, Îslam vêya qebûl nake. Belê. Ji alîkî ve Xwe Teala van însanê ku ji bo wî rojî negirtina, Êdî xwe Teala hêl vê dinyayê vî cezayê birçîbûnê ba dikişandin. Min got salê carekê werin ji sibê heta mexribê xwe ji av û bexwanê dûr bikin we ji bo min we xwe ji av û bexwanê nekir we ji bo min we deqekê we birçîbûn nekir a êdî xwe Teala a vê êdî ev jî manewî ceza ke a dê êdî birçîbûnê ji xwe re bibîne heta birçîbûneke ku êdî pê bimirin. Ti kes bi rojiyê nemiriya. Mislimanekî ku emrê wî sedsalî ye em û belkî bi zarokatî ve jî rojî girtiye yanî 80 salî 90 salî rojî digirê salê carekê meha Remezanê rojî digirê ji ber wê rojiyê eziyet nedîtiye û ji ber wê rojiyê nemiriye û neketiye tehlûkê de tor bêhtir hinavê wî bêhtir paqij û temîz dibe û bedena wî îsrehetê ji xwe re dike û bêhtir bi qewet dibe û saliqa wî tenduristiya wî tê cih. Erê ka wanî ji bo Xwedê rojî bigirin wala îş û karê me heye. O ma wextê rojiyê ya divê germê de em nikarin rojî bigirin. A dê îdî va ya ê ku ji bo îdî şeytan ji wa re emelê wa dê spehîkirin birçîbûn û birçîbûn û birçîbûn heta êdî qetla xwe bikina sê xwe de. Ebî Kerîmete Miqdadê kurê Me'dî Kerîm qale bê min ji Resûlê Xuda bîst halo gotiya, Ti zarwê Adem firaxeke pîstir ji zikê xwe yî pîstir ku tijî bikê min nedîtiye. Nîna. Yanî tu çi firaxê dagirê dagira lê zikê xwe danegira. Ma mela Ademîyun, Ademî kî? Ti firaxeke pîstirê ji zikê xwe danegirtî. Yanî ku însan zikê xwe yanî mîda xwe dagirî ji wê pîstir tiştek nîne. Besî zarê Adema çend luqmê xwarinê go bixwê go pişta xwe pê qayîm ke yanî ji nêza nekevê erdê. Yanî bi qasî ku tu li ser xwe bî. Xwarineke wilo bixwe ku tî li ser xwe bî. Ne îcab nake ku tu hîteyî bî. Erê. Û ne bêxwarinî ke ku îdî tu ji nêza wiha re jî bike. Ya xwarina piştî ku heye bixwe. Ha ku nebe weke yê Eshabû Siffa. Eshabû Siffa ne ku xwarin hebû û nedixwarin. Bi dest wan nediket. Ne ku hebû nedixwarin. Ku heba ne lave dikirin. Ha illa însan bê çare nîne illa ez ê bixwim disa çava bixwe lê belê mîda xwe bike sê behr. Sêyek ji xwarina wî re, sêyek ji vexwarina wî re û sêyek jî ji nefsê re. Yanî ku bêhna wî herê werê nefesa wî. Mîda xwe hemûkî danegire ji xwarinê û ji avê. Êdî tê bêhna xwe, hilma xwe, nefesa xwe tê ku dê bidê gusteyê. Erê. Bila mîda xwe bike sê behr. Behrek ji xwarinê re, behrek ji avê re, behrek jî ji nefesê re. Ebû Umame Îyasê kurê Sealebetê Ensariyê Haris qal dibe, Hevalê Pêxember gotin, Yewmen indehu dunya, zekere ashabu Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem yewmen indehu ed-dunya. Hevalê Pêxember li cem Pêxember behsa dinyayê kirina. Resûlê Xwedê jî gotiya, Ma û nabihîzin, ma ma û nabihîzin bezazet ji îmanê ya, bezazet ji îmanê ya. Yanî Bezaze ew e ku însan zêde di nav dinyayê de xwe bernedê, xwe noq neke. Yanî îhtîyac bê bi çi heya pey bikeve, dest bigire, bike destê xwe de tiştê zêde yê îhtîyacê pey nekeve. Bezazet yanî heyateke wilo sade. Ev jî îman e. Wate ku divê bila her tiştê min luks bê û her tiştê min wilo bi zêdayî bê, ê tu pey wê bikeve îdî îman diçe. Erê. Mesela ma niha em bê çi? Ya bila hema maaş werê, bila qedir û hebê, ê ji bo vê qedirê çi heramî jî bikene pêşa me em dikin. Ey kurê min o, te bê memûr di vê dayîrê de, ê şuxulê te wilo hewcetî ku tu keçikek di eynî odê de hûn tenê bimênin. Ê heram a. Ey keça min, tu bi deqena sqedolî bim, ava dera got lê dişixulê tu zilamek bi tenê li wê dikanê, li wê yazîxanê, li wê daîrê, di wê erebê de hûn bi tenê dimênin. Kurê min şofêrê ambulansê ya û keça cîranê min jî hemşîre ye. Her du bi hev re wê li ambulansê siwar bibin, hemşîrekek û xwediyê şofêrê erebê. Bi hev re wê ji vir çine sed kîlometre û herin werin û bigerin. Gundo keça min hemşîre ye. Wê li erebekê siwar bê ew şofêr tenê ne wê li waqa gunda bigerin ji bo dorziya zarokan bidin. Ew hemşîre, keçika min hemşîre, 20 salî, 25 salî hê nezewicî yan a zewicî û bi şofêr re tenê wê bigerê. Yan du zilam û ew tenê pîrek wê bar bigirin heta bigerin êdî di erebê de wê xeber bidin ji xwe re civatê bikin, heneka bikin, geneka bikin, ji vir û ji aş û bajara wê biştarin. Ê bi kêr nayê. Heram a diya. Ya keça min dikanekê ya li ber dikanê ew xwediyê dikanê bi tenê dimêne. Heram a. Ey kurê min o, tu jî şofêrê şofêrê wê erebê yî. Tu bi wê pîrekê re digerî ji te re jî heram a û ey keça min tu jî bi wê ji te re jî heram a. Heke ne mesela memûrtiyê bana, got me bigotana yekî ji me re bigotana ka bila keça we bi min re siwar bibe ez ê ji xwe re li ba gunda gerim bila keça we jî bi min re were, kesî ji me keça xwe pê nedişiya. Teklîfa peran jî kiribane me ne wa ez ê çilo keça xwe ji bo pera zê bi te re şêrim. Mesela vî tiştî em qebûl nakin. Lê Em dixebitin di şev û roj em dixebitin ku deqena keça me bibe memûr, bibe hemşîra. Ê gava bû hemşîra wê bi wê erebê re wê bigerê. Yan jî wê îşev nobetçî qistexaneyên wê saliq ocaxî nobetçî hemşîreya ew textor bi tenê heta sibehê li wê qistexanê bi tenê dimêne. Bi hev re tenê televîzyonê dimêzênin, çayê dibexwin, qehwê dibexwin, telefona xwe divekin, muzîkê ji xwe re guhdarî dikin, televîzyon şerqî, dizî fîlm, ji xwe bi dizî fîlm yanî dizî fîlmî ne wilo pîs in ku jin û mêr tenê yanî eyb e ku ji xwe re nemêzênin. Yanî jin û mêrê hevdu jî bin ji wa dizî fîlmê ku ana navê wa naxwazim va navê wa dizî fîlmî bêjim hengî çepalî pîs in ez naxwazim ku reklama wa dizî fîlmî çêbê. Ji xwe 24 saet e ev pêşeş qenal hene di malê hemû kesî de pêşeş qenal e. Ev qa qenalê dî kes pê namîzin. A pêşeş qenalê meşhûr in, navê wan naxwazim bêjim. Li ba pênc pêşeş qenala dimêzênin, dîzî fîlîmê wa 24 saet dimêzin. Ya jin û mêr jî li wa dîzî fîlîma mêzênin yan li tişekî eyn. Ya ji pêr jina te va ew di wî dîzî fîlîmî de zilam xwe rût dike. Ê jina te li wî zilamê rût dimêzênî. Tu li wê pîreka rût dimêzênî. Ya tişekî çilo ye? Ew zilam ji pêr jina te va pîrekê maç dike. Xwe rût kiriye heta vê derê tana te pîkin ka. Ê zilamek li derve, li parqê, di erebê de, li sûkê were ji pêr jina te ve xwe rût bike, tê qebûl ke yan tê qebûl nake? Kes ji me qebûl nake. Zilam mêvanekî miho were, zilamek were ji pêr jina miho ve, ji pêr keçê miho ve şalê xwe ji xwe ke, gumlekê xwe ji xwe ke, atletê xwe bavêje, xwe tena te pîking bike, kê ji me wê qebûl bike? Ya tu çira ji pêr jina me xwe rût dike? Em ê bêjin newlo. Em ê bikine der û em ê birgê wî bikujin jî. Ê Panemayê de em bi em bi destê xwe wê qenala televîzyonê divekin û ew zilam ji pêr jina me ve, ji pêr keça me ve, ji pêr xweyê me ve xwe zer dikine hevdu, hevdu maç dikin, her fiîlê pîs û şenî dikin. Yaw namûs û xîret çawa qebûl dike? Yaw tu keça xwe û jina xwe û keçxaltîka xwe û keçmetka xwe û keçama xwe û bi hev re hûn wê dibimêzênin. Hat êdî keça me ji hemşîreyê li daîrê, li dikanê, sekretara, memûra, li wê dirê a êdî bi hev re tevlî wa hevalê xwe li wa dizî filîma dimêzê. Ê deka êdî wê çi win werê ser xiyala wa gelo? Wextê ku di filîm de bibînin ku vaya xwe zer kirine hevdu û devê wa di hevdu de hevdu maç dikin û hevdu dihekênin wê çilo çêbê êdî? Ev bênamûsî ya, ev deynûstî ya. Avan ji ber ku keça me perekî bistenê em keça xwe ne sal ocaxê dine sekinandin bi zilamekî re. Em di rex şofêr de dine rûniştandin û sibê heta êvarî her roj gunda digerin. Ê heram e. Ha êdî hinekê bê ma qey bila naxwe pîrek nexwê nebine textor. Ser çava bila pîrek bixwînin lê bişixulin di şixulekî helal de bila bişixulin. Wate got keça min ê bê sekretar û di rex textorekî de zilam wê bimênin û di rex patronê xwe de û di xwe di rex xwediyê dikanê de her ro wê bimênin ev ya heram e bila îşekî helal ji xwe re bikin. Ew ev îşê halo ê helal nînin bila li mala xwe rûnê. Li mala xwe rûnê li benda nesîbê xwe bê. Xwe Teala kire nesîb mêrekî bila ji xwe re bizewicê û wezîfa wê dayiktiya. Weqerna fî buyûtîkunne weke Xwe Teala di sûretê Ehzab de ayet nayê bîra min, di sûretê Ehzab de gelê pîreka ji xwe re di mala xwe de rûnin. Xwe spehî û xweşik û xemilê nekin dernekevne derva. Ê pîrekeyê ku diçin dişixulin memûr in, daîrê ne, li firin, dera dinê na dixebitin heyê xwe xem dişixu xwe xweşik dikin, xwe dixemilên heyê jî diçine ser îş û karê xwe. Pîreka ne xweşikkirî û ne makyajkirî û ne kuaferkirî û ne xemilandî dernakeve derve. Naçe ser îş. Li mala xwe rûna dayika zarokê xwe ba, xizmetkara mala xwe ba, zarokê xwe û jina mêrê xwe ba û dayika zarokê xwe ba û xatûna mala xwe ba û îş îşê te ye, îş yeriyê te ew der e. Tu bi keyfa xwe yî, tu kengî rabê, tu kengî rûnê, tu kengî razê, tu kengî firaxa bişûyê, kengî wada bi malê, îş îşê te ye, kes nikare bê ma te çima hal neke. Qîma xwe bi du firaxayên malê ku bişûyê nayênê, bê ez ê çima ez ê li malê hema firaxa şûm û firaxa şûm û firaxa şûm. Lê diçe di luquntekê de dişixulê, di şirketekê de dişixulê, êdî hezar heb firax dişûyê. Sîtil nehalo got sê însan Dikare tonek xwarin bê kê de wa sîtilê wî dibî. Li mana xwe beroşkeke piçûk nedişişt, kepçîkek nedişişt lê diçe di luquntê xwarina hezar heb îşçî çê dike û serwîst û garsontiyê ji wan re dike û dişixulî. Te li mala xwe te ti qedeh nedişiştin de îdî hera li yazîxaneke çayxane çaycîtiyê ji patronê xwe re û mişteriyê patron re guhatin îdî keçika tê ber wa mişteriya Ka hûn çi dixwazin? Çayê dixwazin? Qehwê dixwazin? Yan keça me bo hostês di erebê de, di teyarê de ji 400 500 heb zilamê xerîb re çayê û qehwê û îçkiyê û bîrayê serwîs dike. Yan mala xwe rûna çayê bide bi devê zarokê xwe ve bike. Tê herê çayê bi devê zilamê xerîb veke û tê zaroka xwe jî bi hêviya însan ne xerîb ve hê tê dênê ba qabî çi navê? Baqicî. Kirêj. Qirêj. Ne kirêj e, qirêj e. Qirêj û qulerî. Ya bila zaroka te ti zaroka xwe xwî bike. Zaroka çê nakin? Ya ku çê dikin îdî zaroka xwe teslîmî xerîba dikin. Îdî ew zarok te nas nake. Ne li cem te mezin bûa. Şefqet û merhemet ji te nedîtiya. Ne ew ku tu pera jê re bînî. Şefqet û merhemetê bidî de. Bila ew zarok zanibê ku tu dayika wî. Wê şefqet û germiya dayiktiyê bila ji te bibînî. Ebû Ebdullah Cabirê kurê Ebdullah Xwedê jê razî bê, dibê Resûlê Xwedê em şiyandine deverekê û Ebû Ubeyde jî kire serokê me. Em diçûn li pey kerwanekî Qureyşiya ketin û weka sebîkek xurme jî da me, ji wê pê ve xurme dest bi me re nebû. Ebû Ubeyda di rê de yeko yeko xurme dane me. Yanî her yekê ji me xurmekek da me. Yanî weka kîsikek xurme bi me re bû. Êdî têra me nedikir yanî ku me xwaribanî de me jî nêzanibû. Êdî çawa dikir her carê serê qederekê wê herekê xurmekê bidê me. Êdî ji wan hate pirsî ê we çilo we çi pê dikir yanî ê xurmeke ka têra we û çi dikir? Got wala got me ew xurme me nedixwar, me di devê xwe de me dimişt. Bê çawa zarok dimijê, memika xwe dimijê, ê got me xwariba ne wê zû çiban êdî devê me de weke qajik dima, me di devê xwe de weke şekir me dibir û tanî û me av jî me bi ser de dikir, şev û rojekê têra me dikir. Şev û rojekê me bi xurmekê bû. A, nebû, ji wê pêve nebû. Yanî got heba newê kulma xwarbane, ê nebû. Û we kunna nadribu bi asîna el xatata suma nebilluhu bil mayî fenakuluhu. Asî çi ye? Piştre jî me av vedixwar û avê xurmê rojekê heta têran vedikir û me bi kopalê xwe li dara xebetê dixist û pelkê wê bi avê nerm dikir û dixwar. Erê, temam. We kunna em hebûn nadribu bi isîna el xebata. Xebat navê darekê ye. Me bi kopalê xwe, bi çovê xwe me pelê wê darê diweşandin. Û me pelê wê bi avê nerm dikirin û me dixwar. Rojê xurmekek û pelê dara me dixwar. Belê. Û dibê em çûn êdî kêleka behrê, em çûn û çûn. Lo me mêzan ji dûr ve li kêleka behrê wek girikî xuya kir. Girekî wilo mezin. Em hatin hatin Me mêzan got vaya heywaneke navê wî Enbere ye. Heywanekî behrê ye, navê wî Enbere ye. Ebû Ubeyde got welayî mirî ye, tu nebê heywanekî behrê ye, mirî ye wî dî pêlê pêlê behrê anî aniye ser avêtiya kêleka behrê yanî masîkî behrê ye, î mirî ye. Ebû Ubeyde got miriyan naxwin. Malûme nizanin got helal e tiştê behrê ji ware helal in helal e yanî tu masî ji behrê derdixê dimirê helal e ji te re meytetê avê helal in yanî. Carekî dî got heyra got wela em Resûlê Resûlê Xuda ne û em diriya Xudê de ne û em mecbûr mane de bixwin ji were helal e. Dibê heyvekê Em li ser goştê wê heywanê me îdare kir. Têra me heyvekê kir. Heyvekê em mane wê dirê û me ji goştê wî masî me dixwar. Em çend hebûn 300 hebûn. Heta royê dî em qelew bûn. Em xort bûn. Yanî em qelew bûn. Dibê tê bîra min yanî wa qed raeytu nextelîfu me xwe dikira va kortikê çavê wî de û me ew jê derdixistin. Bi kulma me dohn ji va kortikê çavê wî me derdixistin. Û me pê Wa neqt'u minhu el-fidre me qetna goş jê dikirin weke ga. Erê qedir. Qedir çi ye? Erê yanî qetê goşt bi qasî gakî qetê goşt me jê dikirin. Yanî heywanekî hengî bi qasî mezin bû. Û Ebû Ubeyda 13 zilamî ji me kirine kortika çavê wî de. Yanî hengî çavê wî mezin bû. Em 13 heb însan di kortika çavî de em cih bûn. Yanî weka yanî odeke ku 13 heb zilam hene. Ana dolmîşekê dolmîşekê 13 heb zilam naçinê de. 13 14 heb zilam. Yanî weka dolmîşeke ji vayê piçûk. Yanî weka va dolmîşê piçûk ku her kortike çavê wî bi qasî dolmîşekê bû. Yanî heywanekî wilo zehf mezin ê behrê bû. Êdî di behrê de miribû ha pêlê behrê wî yanî wine kêleka behrê. Û dibê ev rahiştine parsûkî ji parsûyê wî Ebû Ubeyda rahişte parsûkî ji parsûyê wî yanî hastiyekî wî masî û ji piya kir û zilamekî bi devehek Suma rahele a'zame be'îrin me'ena Deveha mezin bi me re kîjan û bar kirin û di binê di binê wê re derbas bû. Yanî hastîkî wilo mezin bû ku deveha mezin a barkirî di bin re derbas bûye. Yanî deveh çend metra? Yanî qedirê du metre sê metra ana deveh du metra heye. An metre û nîv du metra. A du metra bila sê metra. Tevlî barê wê deveha barkirî ku di binê wa parsiwa re di nava parsiwa re derbas dibû. Ha. Yanî heywanekî bû qasî mezin. Belê. Û me me ji xwe re ji goştê wî me xwar we şaîqa. Me goştê wê ji xwe re hişk kir. Goştê wî masî me ji xwe re hişk kir. Ji zemanê ku em hatine Medînê, em hatine ba Resûlê Xwedê me hal û mesele me got ya Resûlê Xwedê me tişekî hal û dît li kêleka behrê heywanekî hal û masîkî hal û me goştê wî xwar. Êdî Resûlê Xweda got ew rizqek bû Xwedê ji we re derxistibû. Ma gelo hinek ji goştê wî bi me re maye ku hûn bidine me em jî jê bixwin. Dibe êdî me hinek jê şiyand. Ew goştê ku me hişk kiribû, me ji pêxember re şiyand, pêxember jî xwar. Ema mêzine 300 heb eshabî pêxember wa dişênê deverekê seriye, yanî harbekê ku hene pêşa Qureyşiya, mêma karwanê wa ji wan nastênin. Ev karwanê wa ji bo çi ji wa distandin? Ji ber ku mal û milkê va muhacirê Mekkeyê li Mekkeyê mabû di destê wa kafira de û êdî hicret kiribûn mal û milk û bê çî wa heye hemû li Mekkeyê mabû. Hemû mabû ji kafira. Kafira dest danîbû ser û bi wî malî tîcaret dikirin. Yê û tîcaretê bikin û pê sîlaha bikin û werin di eleyhê misilmanan de bişuxilînin. Êdî pêxember jî car car eshabê xwe dişandine pêşiya kerwanê Qureyşe û herî ji bedêla malê xwe wî malê wa ji wa bistênin. Serê ewil meze birçîbûn bû, peyre xwe teala riziq ji dereke ku qet hêvî nedikin xwe teala rizqê wa dawa. Esma keça Yezîd Xwedê jê razî bê dibê kana kumma qemîsê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem îla rizqî. Dibê milkê kirasê Pêxember aleyhi selatu weselam ha heta destê wî bû. Yanî milik Bila milkê Mewlû ne zêde dirêj be. Milik ha heta bêdî. Heta destê wî dihat. Mas. Bes hadîseke du dirêj e. Bila bes bê. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. دعوانا ما هني دعوة الله الحمد فصلا جوابا.